Cîgirê Şanderê Amerîka ji bo Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Ian McCary li ser Rojavayê Kurdistanê bersiva pirseke berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurde da. McCary li ser bandora êrişên Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê û hemahengiya di navbera Washington û û Enqerê de got, Tirkiye hevpeymanekî girîng û welatekî aktîf e û pêwendiyên wan li gel Tirkiyê di her warî de baş in. Her wiha got, gelek xalên nakok jî di navbera wan û Tirkiyê de hene, lê tevî wê yekê jî ew ê li ser hemahengiya xwe bi Tirkiyê re li dijî terorê berdewam bin. Amerîka 22 barhilgirên din yên pêdawîstiyên serbazî derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin û li bingeha Rûbarok li Dêrika Hemko bi cî kirin. Ew dever Di çend rojên derbasbûyî de rastî êrişên grûpên Şîe yên Iraqî hatibû, El Muqaweme El Îslamiyê fil Iraq ew êriş pêk anîbû. Duh balafireke kargo ya baran li bingeha Til Beydar li Hesekê daket û tê gotin di wê balafira kargo de jî Tiştên eskerî hebûne. Ji 17 meha dehan heta niha 76 caran êriş çûne ser bargehên hêzên Amerîkî li Iraq û li Sûriyê. Amerîka jî 11 caran êrişî grûpên ser bi Êranê ve kiriye li Iraq û li Sûriyê. Êrişa dawiyê jî roja Yekşemê bû li Kerkûkê bû, tê de pênc çekdarên grûpa Nuceba hatibûne kuştin. Têm ser meseleya Şêx Meqsûd. Min got berî çend rojan em ê dorpêça li ser Şêx Meqsûd bişopînin. Yani em wisa di ser re naçin bi rastî. Hêzên hikûmeta Sûriyê ji ber ku dorpêçeke gelekî tund daniye ser du taxên mezin yên Kurdan li Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Her wiha dorpêç daniye ser herêma Şehaba jî ew dorpêç bi hemû dijwarî û tundbûna xwe berdewam dike, rewşa mirovî û xizmetguzarî li wan her du taxan û li Şehaba jî her ku diçe xerabtir dibe. Hêzên hikûmeta Sûriyê di dorpêça xwe li ser her du taxên Kurdnişîn, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, her wiha li ser herêma Şehbayê li parêzgeha Helebê berdewam e. Hevserokê Şaredariya Gel a taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Mihemed Emîn ew dorpêç weke dorpêçeke siyasî bi nav kir û got ku ev planeke di navbera hikûmeta Sûriyê û Tirkiyê de. Yanî piştî dagirkeriya Efrînê heta roja îro bi rastî taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê û her wiha herêma Şehba jî. Yanî dêrpûçkir ek bi dorpêçkirinekî siyasî ye, dorpêçkirinekî dibên yan di milî çawa vê gelî birçîbî bênin, çawa siyasetê ser vê gelî dimeşînin. Yanî Amerîka bê hîsarkî siyasî ye bi dereceyê yekê, hîsarkî ne dûr e tensîqê navberê Şamê û her wiha Enqere ve. Vê yanî cîkî topbaran e. Ji Til Temir di heta Til Rifet û li cîkî jî dûrpêçkirine wê siyaseta jî berdewam e. Hevserokê Şaredariya Gel destnîşan kir ku eger ev dorpêç hîn dirêj bike wê rewşa mirovî û xizmetguzarî li her du taxan xirabtir bibe. Wisa dewam bike yanî niha mesela wek bê mazot ji bo em bê re demê bi şev bi rastî jî niha pir kêm maye. Heger wisa dewam bike belkî hefteyekî din dirêj bike yanî piştî wê jî artoxtaxê jî têkevin rewşekî bi rastî jî şevreşiyê de. Her wiha mesela milî sînaî de haqa werşe hene. Haqa sînaî di hundirê vê werşê de haqa malbat pişt werşa diîşin. Ne tenê din çi Mesûd heta wê wek dibên karê derdikevê şixulê derdikevê derkevin li bajarê jî muhafazatê tê belakirin. Heva gê were astengî. Yanî bi rastî ya di li Amîrê jî di zehmetî de were kişandin. Gelê li vir gelê feqîr, gelê îro bi kedkarê xwe, bi kedê xwe kar û xebat dike. Ew jî zehmetiyê dikişîne. Ji bo wê jî yanî em dibînin îze bi vê şiklî bimîne bi rastî rewşê yanî cuda dibe. Rewş dikeve merhelakî din. Ev jî merhelakî her kes gerek wê berpirsyartiyê xwe û exlaqî û wijdanî rake. Di wan her du taxên kurdnişîn li bajarê Helebê û li herêma Şehbayê bêtir ji 200,000 kes ji welatiyên resen û koçberên Efrînê dijîn.